Hûn zanin belkî sibê ji milyarê salat çêbûyî lê hîna ez û we em negîhanê. Yanî belkî sibê bi gelekî ji me gişa kevintir. Qot û girover. Bîn ber çavê xwe jiyana te hemî, zaroktiya te û niha û pêşeroja te yî te hîn nediyî, giştik di heman deqê de heye paralêl û gişt çêbûyî. Yanî ne bîranînek te yî kevn e û ne îhtîmalek wê hîn çêbib. Yanî wek hawê dem yan jî zeman ne rêyek e ku tenê bi aliyekî ve dimeşe û ev rê ne bi aliyê pêşerojê ve, musteqbel ve dimeşe. Na. Yanî zeman wek kartekê ye, wek xerîtakê ye û di hundirê vê kartê de her carê tu digihê cihekî berê çêbûyî. Yanî pêşeroja te berê li ser vê kartê heye lê hîna tu negihîştiye. Yanî vîdya mî bê jî çêbûyê lê ez hîn nikarim bibînim. Hûn jî nikarin. Belkî gelek ji we dibêjin ev çi fikrek felsefî. Lê na ev rastî ye û nerînek fîzîkî ye û bi navê eternalîzm tê naskirin. Eternalîzm bi kurdî çi ye? Bera mamosteyê ziman hebkî milê xwe bihejî. Nerîna eternalîzm dibê çi? Dibê gerdûn el kewn wek girêkekî, wek blokekî. Tiştê çû û tiştê hîn wê bê giş di hundirê vê blokê de ne lê em nikarin di heman deqê de gişî bibînin. Û vê nerînê baş cihê xwe di zanînê de girtî. Ji ber ev nerîn dibêje zeman ne tiştekî sabit û timî li ser cihê mirov û leza mirov dimîn. Yanî gotina anha ne ya anha yî. Ferqa anha li cem te û li cem pismamê te yî mala wî li ser rokê yî heşt deqe yî. Tu dibê anha Mwago li cem wî berî 8 deqa bû. Îja bîn ber çavê xwe ev pismamê te li ser galaksiyek de ba û bi milyarê sala dûrî te ba. Ew ê gotina anha li cem te û li cem wî çawa ba wê ferqa her du gotina çiqas dem heba. Ji ber vê yekê fîzîk dibêje belkî zemanê çû û zemanê wê hîn bê her du bi hevdû re çêbûne lê mejiyê me van tişta ji hev dernaxe ji ber sînorî wî ev e. Piştî van du gotinên qut û girover pirsa min ji we re. Hek pêşeroj û sibê hebe. Gelo em wan çê dikin ya berê çê bûne? Em wan dibînin yan em tenê digihên wan? Hek jiyana me ji zaroktî heta dawî di vê qutîka zemanî de be, kîkî dibên qutîk, di qutîka zemanî de be. Gelo tu jî di hundirê vê qutîkê de digere ya zeman hêdî hêdî xwe rê te dide?